Îro bîstê meha heştan e 2024 in. 98mîn salvegera damezrandina bajarê Qamişlo ye. Min hez kir bultena îro bi vî awahî em dest pê bikin, ne bi nûçeyên şer. Îro bira ev bulten diyarî be ji bo bajarê Qamişlo. Pîroz be salvegera damezrandina Qamişlo li gorî jêderên dîrokî cihê ku niha Qamişlo lê hatiye avakirin berê tenê malek lê hebûye yanî malek li wir bûye jê re digotin Qudûrbek hîn jî nas kiriye ew Qudûrbek ew mal li ser çemê Ceqceqê hatibû avakirin 98 sal derbas bû. Qamişloya niha roja yanî niha 20 û bîstê meha heştan ev Qamişloyê ku hûn dibînin berî 98 salan sala 1926an hatiye avakirin wek bajar dî dest pê bûye ku bibe bajar. Xelkên ku li wê derê hebûn xwe li wî cihî girtine û hêdî hêdî ew mezin bûye. Bajarê Qamişlo li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye, sifir kîlometre ye. Li aliyê bakur bajarê Nisêbîn e. Ziman, kultur û çanda her du aliyan jî yek in, tu cudabûn di navbera wan de tune ye. Eger sînor rabe, tu nizanî ev der Qamişlo ye, aliyê din Nisêbîn e. Faris Osman, nivîskar û lêkolîner ji bajarê Qamişlo li gel min e. Kek Faris tu bi xêr hatî. Spas. Bi riya te ez salvegera damezrandina Qamişlo li hemû xelkê Qamişlo pîroz dikim. Kê Qamişlo ava kir Kek Faris? Ez jî wek te Vê salê li wa pîroz dikim. Em hêvîn piştî du salê de em sedsaliya Qamişlo bi hev re em û xelkê Qamişlo bi şekil bi rengekî şêwakî fermî em bi hev dû re pîroz bikin. Ê Qamişlo ava kir Ferençînê. Ferençî sala 1921 hatin herêma Cezîrê. Generalek Fransî ew jî navê wî na Tîriyê hatiye li Beyendûrê bi cî bûye. Piştî şerê Beyendûrê û şikandina Fransiya li Beyendûrê hatiye girekî jê dibêjin Til Qero. Piştî girê Qero hatine xwestin cîkî taybet ji Fransiya re bibînin wa jî Qamişlo wek cihekî stratîcî wek cihekî stratîcî ji xwe re dîtin û wek îro bîstê meha heşta dest bi avakirina Qamişlo kirin sala 1926 an. Wê demê tu bajarên din yan jî bajarokên din yan jî belde Nêzikî dûrî Qamişlo tune bûn li herêma Cizîrê. Mamoste yanî tişkî wilo taybet e ku wexta sînorê xwe danîn Turka û Fransî ji xwe çaxê Fransî wekî dewletkê li Sûriya bû ew yanî ji dêvla miletê Sûrî bi erebî jê digotin întîdab ew bû yanî yek bajar di aliyê Sûrî de Turka nehiştin yek bajar tê ji Efrînê dest pê bike heya tu bigê Dêrikê bajar nehiştin tenê hiştin gund heçê bajar xistin aliyê Tirka de. Ji ber wilo jî wek Qamişlo wek bajarê yekemîn hat avakirin di herêmê sînorî de ê seranserî sînorê Tirka û Sûriye wek yekemîn bajar sala 1926 hat damezrandin. Ew bû bajarê yekemîn bû. Tev gone bajarek dîrokî bû wek te kerem kir. Tenişta bajarkî dîrokî ew jî Nisêbîn bû. Bajarê herî navdar di herêmê de bû. Lê Qamişlo îro piştî 100 salî bûyî bajarek dîrokî ji herêmê re belkî ji cîhanê re jî tê naskirin wek bajarkî nûjen, wek bajarkî modern, wek bajarkî Husey Pesaî piraniyê kesayetê Sûriya tê dijîn îro bûye bajarkî dîrokî. Belê. Kak Faris, dema ku Qamişlo hat avakirin hêdî hêdî bû bajar mezin bû. Destpêkê kî li wê derê bicî bûn? Çi xelk li wê derê bicî bûn? Ji xeynî Kurdan xelkekî din hebû li Qamişlo? Destpêkê di wexta Fransî hatin Qamişlo, Fransiya wergêner mutercim bi xwe re anîn. kesê xiristiyan bûn ji Helebê û ji Dêra Zorê bi xwe re anîn û hinek hêzê Frensî ew jî Singalî bûn bi wan re bûn ew yanî wek xelkê yekemîn got di herêmê de bi cî bûn. Piştî wêna îca Kurd, Xiristiyan, Ereb, Suryan, Ermen di Qamişlo de bi cî bûn. Bû bajarek modern ê bingeha wî jî danîn endezyarek Yonanî ye Krampolos ew jî xwest bajarkî nûjen wek mînak Fransa. Li Parîsê ew cadê wêna wek şeşrengê bû ya setrengê bû ya şetrencê bû û hat avakirin. Evê em hinkî bi emir Qamişlo de me tev got me Qamişlo yekemîn nedîtîbû bes me dît cadê wêna wek şetrencê bûn serî û binî xuya bûn bû ma bajarkî gelkî xweş û ciwan bû. Min di introya xwe de got ku cihê dest yanî Qamişlo jê dest pê kir yanî dendika avakirina Qamişlo Qudûr Beg bûye. Ew haye kek Faris? Yanî a dest pê bû yanî dema Fransî hatin pêştî pêşî Qijile ava kirin. Qijile cihê sekena way eskerî eskerî bû. Ew ava kirin cihekî bilind xuyayê heyan haka. Ew ew cih hîn wek Fransiya ava kirî hîn heye. Ê tên Qamişlo dibînin hîn heye. Piştî wêne ji xwe hikûmeta Sûrî ketê dê ew cih bû. Ne yanî neçûn li li cem mala Qedûr Beg ava nekirin bes Xak a Qidûr Beg bû, a wî a mala Nizameddîn bû, wî da wana û wê çaxê Frensiya xaka Sûriya erdê bajarê Qamişlo lê pêşî wek min got li Frensiya li Xiristiyana ê bi war hatin bûn li mamûrê xwe li cendirmê xwe bela kirin piştî wêna lê xelkê herêmê gişa hat belakirin û bû bajarkî Nûjen. Yê yekemîn yekemîn cih tê di hava ava bû wek min got qejle bû, dûra me jêr digot seray. Qesra qesra berpirsyarê Ferencî bi kevirê gundê Hilêliyê ew jî cêwiyê Qamişloyê bi hevdûr hatine avakirin û em jêr dibêjin beden. Beden cing cîkî kevnar e. Beşek ya taxik bû ji taxê Nisêbînê wê çaxê kevir li la tê de hebûn, kevirê mezin tê de hebûn ji wê de dibirin û pê seraya General ya Tîriyê ava kirin û piştî wêna bû bajarek piştî wêna ji xwe piştî seray ava kirin qijle ava kirin sûkek ava kirin em jê dibêjin Erase wek Fransiya ava kiriye heya haka di nîvê bajêr de ye. Ew nav ji ku tê kak Faris? Malek yekemîn ji bo em hekê wina nexwin. Bes bes ez vê nabêjim. Hesen Hesenî jê dibêjin ew yekemîn yekemîn bajar nihaka mala wî nihaka ew jî di nîvê sûkê de yê nihaka jê dibêjin restoranta ya xwaringeha Xeyam jê dibêjin ew yekemîn xanî li me hat ava kir. Aha, nav ji ku hat? Navê Qamişlo. Navê Qamişlo ne Kurda lê kirî ji bo em zanibin ne Kurda lê kiriye, Fransiya lê kirî ji bo mero yanî vê meselê zelal bike. Qamîş ya Qamîşlê ya navê wê na midî yanî heya nihaka jî ser Dîwarê belediya Qamişlo hey El Qamişliye El Qamişliye hewlo hatî nivîsandin bi erebî Fransiya lê kir General Tiriyê xwestin navin di lê bikin lê Tiriyê gotin ev cê Qamişê Qamiş bi kurdî jî em zil ya Qamiş em jêr dibêjin xweyayî bi tirkî jî wilo jêr digotin navê wêna ji Qamîşa li derdora çemê Qam Hermasê ya çemê Ciqciq em jê dibêjin hate em jê dibêjin ew jî ji herêma Hermêsê hatiye li wê de ji xwe jiyan nedibû wexta Fransî hatin melarya li wê de bû yanî piştî beledî ava kirin hêdî hêdî xwe ew cihê Ciqciq cihê avê ew Derman kirin ji bo jiyan li Qamişlo bibe. Gotina dawiyê. Rêjeya Kurdan niha li Qamişlo çiqas e? Ji sedî çend Kurd in? Mixabin yanî nihaka ji xwe ew tiştek wilo nav destê me tune ye lê mixabin ez ji te dibêjim kêm dibe. Di demkê de me yan di demkê de serê 70% ji xelkê Qamişlo Kurd bûn lê nihaka gelekî kêm bûne. Yanî em ez nikarim wê ew çi ye reqema nêzîk bidim te yanî bes kêm yanî îro jî mero nizane û niha ka piştî piştî qeyrana Sûriya û piştî krîza Sûriya tu jî zanî xelkê Sûriya ji Şamê, ji Helebê, ji Dêrê, ji Reqayê, ji hemî cihê Sûriya koçber bûn û gelek ji wan hatine Qamişlo yanî di baweriya me de em wilo ji xwe dibêjin nêzîkî milyonkî zêdî milyonkî hatiye li Qamişlo bi cî bûn. Gelek nifûseke gelekî zêde niha li Qamişlo heye. Ev jî ev jî dihêle ku Nisba Kurda tê dê kêm bibin ji ber ku ev koçberî heye û bi rastî jî xelkê Qamşê jî koçber dibin ew jî cihê mixabiniyê. Belê. Mala te ava. Gelekî spas. Baş bû tu bûyî mîvanê min û te ev zanyarî dane me li ser Qamişlo. Faris Osman, nivîskar û lêkolîner ji bajarê Qamişlo. Serkeftin bi spas. Gelekî.